Xwedê heyata gunda cewê wê xweşa tebîeta wê xweşa gelekî xweşa bi darê xwe bi şinkayê xwe. Tirka wê ya ew ê wilo bike wê me heyata me hêlê sekinandî û em ê weke gotî şepirze bin û çîk bin em hemdillah em weke gotî heyata me berdewam e em şixulê xwe pêk tênin me ji xwe re taqa daniye û hemdillah em ji xwe re weke gotî em çîk nebûne em şepirze nebûne elhemdillah. Xwedê tişta herî xweş gund bihara bihara xweş in. Û niha em hazirtiya eydê dikin, em dendika çêdikin, sewika çêdikin, birîşa çêdikin. Dê me berî niha bîsrokî me ji xwe re meşte li çandiye û Xwedê hez dike înşala berî piştî 19 roj dî me ji xwe re meşte lê çênin ji xwe re şînî, bacana, îsota, xiyara, meselen dolma, kundira tiştê wilo me çênin meşte lawanekê me çandiye hazirtiya ê me kiriye. Erê wela. Xwedê kehreba ji wexta ku Tirka li mihetê daye kehreba me ji bi yanî Fetrekê şixulê Dehrokî hat û jî pê ve ji binî qut wexta li şirketa Gazê de Swêdîkê Xwedê jingê ve ser ji binî ser me qut bûwa. Ez silavê xwe ji çi insanekî Kurd re dikim. Ji her kî dewletê bê silavê min ji we re hene û spasiya we dikim û înşaellah Kurd bi ser bikevin û înşaellah berê vî dijminî ser me biguharê. Wala em şînî çênin û ê 120 in wala em ê karî çikin tu karê me nîne. Em li em jî baden ew tu kar nîne. Ha ka tu tarika xwe biçênin tiştekî dî nîne. Ê tu arka hema dara dibînê darê hejîran ew yê hinaran ew û yê tirîn ew. Xwedê baran gelek hat û mûsim camêrê hey mûsim zehf ew. Xwedê erdê me la çar çû em duyê mizar'in duyê me ne ji wê pê ve nîne. Ha. Û av erdê camêrê wela qanca îsal baran zehf. Wela me bihar hemû xweş e. Ma çi bihar hemû xweş e. Şêniya şînayiye û weke gotî dinya xweş e. Ê niha vî wed'ê hate gund xweştirîn ji bajar. Vî wed'ê hate. Lê bila bice kehrebê me nî. Hay. Niha gund xweştirîn ji beled. Û ji xwe re me çû cem cîran û hevalê xwe û xweşî di gunda heye. Ê arê wela pas nî me bice nehdakin û mirîşkane û gund baş in.